Silav roj baş, evar baş, hevîdar mûn başin. Ev 23 rojin li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye mijar bi temamî mesela narînê ye, cinayeta narînê ye. Elbet gelekî giring e, lêbelê divê yekê de ev du sê roj ez bas dikim, ez basa durûtiya çapemeniya Tirkiye dikim. Yani imkanê wan heye dikarin basa zarokên me yên Kurdan jî bikin. Mağduriyeta me gelekî zêde ye. Lêbelê divê derê de ji ber ku em durûtiya wan dibînin aliyê magazîn ê meselê em dibînin ev yek gelekî me aciz dike. Niha di mesela narînê de çend gotinê min hene ez ê di dawiya bernamê de ji we re bêjim. Yani qenaeta min tiştek ku niqitiye nava dilê min ez ê ji we re bêjim. Ji ber ku ev jî ez jî 23 rojin teqîb dikim. Her roj muhabirên wê derê rojnamegerên ku ji wê derê weşana zindî çê dikin. Ez li wan godarî dikim. Êvara jî bi şev jî serê sibê jî çiqas imkan çê dibe ez godarî dikim didim ber hev. Ez gihîştim wê qenaetê ku ê kujer neape. Ez ê paşê ji we re izah bikim sebeb çi ye, çima. Ez çawa gihîştim vê qenaetê. Di îfadê wê de jî navê çi bû Nevzat Bahtiyar. Di îfadê wî de jî hin tişt hene. Ez ê behsa vê meselê bikim. Melê Gund bandora wî çawa ye, rola wî çawa ye di vê meselê de. û ez ê qenaeta xwe bibêjim ka narîn ji aliyê kêvê hatiye kuştin. Ama rojeva me a Kurd û Kurdistanê dewam dike. Êrişên dewleta Tirkiye yên ser Rojavayê Kurdistanê hebûn. Çeteyên dewleta Tirkiye êrişê ser min biçêkirin. Balafirên dewleta Tirkiye jî gundekî bombe kir. Navenda avê, çavkaniya avê dîsa bombe kir. Bi qasî pêncî gund bê avmane. Rojeva me cuda ye elbet. Hewla dewleta Tirkiye heye plan proje ji bo suîqastên hember siyasetmedarên Kurdan hem li Başûrê Kurdistanê hem Rojavayê Kurdistanê di rewşekê wisa de ku bala hemî çapemeniyê kişiya ye ser doza narînê di ber jî dewleta Tirk vê dike firsend û ji xwe re êrişê xwe pêk tîne. Mesela narînê nebe jî dewleta Tirk pir bi şeffaf êrişê ser Kurdan dike. Doh êrişê ser Maxmûrê kiribû, sê dayîkê me birîndar bibûn û hê jî devam dike. Ez mesela min biçê dest pê bikim hevanno. Navenda ragihandinê ya Meclîsa Eskerî ya min biçê ragihand ku hêzê wan hewldana çeteyên dewleta Tirk ê ku xwestine bikevin gundê Cillût ê gundê warê min biçê tek bir. Navendê diyar kir ku hewldana yekemîn yekhetina nava gund di wê hewldanê de şerekî dijwar rû daye. Di encamê de di hewldana yekem de sê çete hatin kuştin, pênc jî birîndar bûn. Çeteyên din jî mecbûr wan birevin. Lêbelê çete li wê derê nesekînin çûn xwe amade kirin cara duyem ketin nava hewldana êrişê. Di hewldana ketinê ya duyemîn ya bi armanca rakirina cenazeyên xwe de jî ji aliyê şervanê Meclîsa Eskerî ya min biçî de carekî din bûn hedef. Li wê derê jî hêzê wan têk çûn. Pênc çeteyên din li wê derê hatin kuştin. Pêncê din jî birîndar bûn. Ev çete girêdayî dewleta Tirkiye ne li gorî navendê em basa navenda ragihandinê ya Meclîsa Eskerî ya min biçê dikin. Bi giştî di encama hewldanên ketina çeteyan ya li nava gundê Cillût de heş çete hatin kuştin, 10 çete jî birîndar bûn. Em dizanin di Ronahî TV de jî hate weşandin qismekî di rojên pêşme de em ê jî biweşînin. İfadeyên hin sîxuran hene mikur hatinê wan. Çawa îtiraf dikin, çawa bi mîta Tirk re ketina nava tekiliyê di encama di berdêla menfaetên aborî de, pere de yan jî di berdêla menfaetên din de çawa ji wan tê xwestin giliyê cihê wesayîtên Revebirên Rojavayê Kurdistanê ji wan re bibêjin û bi xwe jî bikevin nava van fealiyetan. Mîta Tirk niha di nava hewldanan de ye. Zarokê me yê Rojavayê Kurdistanê, gencê me yê Rojavayê Kurdistanê bikartîne. û ji aliyê din ve jî mîta Tirk biriya cîwanên me ê Kurd ê Bakurê Kurdistanê hewl dide biriya telefonê jinên Rojavayê Kurdistanê jî bixe nava xwe bike. Bi wan re hewaltî çê dikin, ji wan fotrafên cuda dixwazin, fotrafên tazî dixwazin, bi wan re dikevin nava tekiliyekî qaşo evîndarî û pişt re jî şantajê pêk tînin.
fotoğrafı ku jwan digirin wana dikin şantaj û bi vî şeklî jwan dixwazin. Eger bikaribin agahî bidin, eger bikaribin cihê rêvebiran ji wan re bibêjin, bi şeklekî wana bikartînin. û îfade mikuratinin çend ciwan jinan jî hene. Yani dewleta Tirk rehet nasekine ji ber êrişên dewleta Tirkiye pêncî gund bê avmane li Rojavayê Kurdistanê ji ber hedefkirina stasyona Hişê ji aliyê dewleta Tirkiye de girker ve pêncî gund ji ava ve xwarinê mehrum mane. Artêşa Tirkiye de girker vê sibê gundên Hedriyat û Fatsa yên rojhilatê bajarê Eyn Îsayê bi obûsan topbaran kir. Di encama topbaranê de zirar gihîşt xetên Ceyranê ê ku stasyona ava ve xwarinê wê derê enerjî didine û ew jî gundê Hîdrayet re derbas dibe. Di encamê de stasyona Hîşê ku avê dide pêncî gundên bajarokê Hîşê ji xizmetê derket, saziyên tekildarê dest bi serrastkirina xeta Ceyranê dikin û em binêrin ka ew jî temîr dibe, nabe gelekî zehmet e. Dewleta Tirkiyê dî zane eger binêsaziya herêmê bombe bike pir zehmetî dikişîne gelê me herêmê, ew jî bi vî şeklî hewl didin aciz bikin. Îro di ajansa da we dît yek ji nûçeyên ku derkete pêş serdana Serokkomarê nû yê Îranê yê Bexdayê ka em binêrin bi kîja armancî çûye wê derê ji xwe sibê Kakşar Oremar mîvanê min e ew rewşa herêmê pir ji nêz ve dişopîne hem siyaseta dawî ya Îranê û hem jî serdana pizîşkiyan ya Bexdayê ew ê ji me re şîrove bike. Ji ber vê yekê ez îro zêde nekemin nava meselê. Ez ê wisa tenê weke nûçe ji we re pêşkeş bikim lêbelê nûçe analîz pişt perdê peymana ku hatiye îmzekirin bi Bexdayê re 14 xalên sereket çine têde çi cih digirin û gelo di derbarê Kurdan de tiştek heye tune em dizanin ku Sudanî Serokwezîrê Iraqê û carekî din beyan kiriye ku ji ser axa Iraqê kes nikare êrişê cîranan bike û peymana Sudanî ya bi dewleta Tirkiye re jî sibê em ê hinek pişt perdê bikolên bi Kakşar Oremar re sibê saet di 19 da em ê dest pê bikin sibê. Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sudanî got em rê nadin ku tu kes axa Iraqê bikarbîne û êrişê Îranê bike. Serokkomarê Îranê Mesûd Pezîşkiyan çû Bexdayê cuda cuda bi Serokkomarê Iraqê Letîf Reşîd re bi Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sudanî re civiya. Sudanî û pizîşkiyan piştî civînê konferanseke rojnamegeriyê li darxistin daxuyanî dan çapemeniyê dibêjin em nahêlin kes ji axa me êrişê Îranê bike. Serokwezîrê Iraqê diyar kir ku Îran û Iraq naxwazin alozî û şerên li herêmê berfireh bibin. û got em rê nadin tu kes axa Iraqê bikarbîne û êrişê Îranê bike. Ev basa rêxistinên me ê PDK Îranê dikin û rêxistinên cuda ên ji Rojhilatê Kurdistanê dikin ji xwe ew jî mağdurin di hedefa êrişên Îranê de ne. Îran pir bi rehetî dikare bi dronan yan jî bi bombeyên cuda hewlêr bike hedef, navenda wan ya hewlêrê bike hedef û ew jî suîqastan pêk tîne. Îran ji aliyê suîqasta ve gelekî li pêş e. Dewletê kujer e. Hem li derve axa xwe kujerî dike û hem jî li nava axa xwe siyasetmedarên Kurdan jinên Kurdan darbe dike cezayê îdamê li wan dibire. Ev kesê ku hatiye niha Bexdayê hevdîtin pêk tîne qaşo kurmancî zane lêbelê tu eleqa wî tu sempatiye wî ji bo Kurd û Kurdistanê tune ye ji bo heqê netewî yê Kurdan tune ye. Ew Kurd be jî ne Kurd be jî em dibêjin ji xwe em zanin ne Kurd e tenê Kurdî fêr biye li Mehabadê mezin biye ama eleqa wî bi Kurdiyetî tune ye. û Kurd be çi manawî heye? Yani ew serokê navî çi ye ew ê Wezîrê Karê Derve Tirkiye Hakan Fidan Kurd be çi manawî heye Kurd ne be çi manawî heye? Erdal Ünlü û İsmet Ünlü bavî Kurd bûn çi bû Kurd nebin çi dibe. Yani canan
كجيرين ملتي خو وقت كجوي ملتي به كجير جوي ملتي به معنوي تنه يعني 100,000 قريجي مهنه چه معنوي هي كرد بنه كرد بش جبروي كي پر معنی نتوه پرستی تونه يعني بلا انسانك ديمقراط به بلا لغوري منطقه من انو جم به بلا ترك به بلا عرب به جناري به مرود كره بهرا بجين اما انسانك ج اخلاق فرخ نگرت به کرد به چه معنوی هي نخوازم جيراني به نخوازم پیرا بجين جبروي كي يعني نجات پرستی از تو معنی نداره یا مهم مرو انسان به خودی منطقه راست به دموکرات به ما فکر جخوار دخوازی جیران خارجی جهوال خارجی دوست خارجی بخوازی یا اساس اوه جبروی که هیچکی جان نتیوید به نمیم ام بسا بیزیشکی هم دکن یعنی ولاتی که او برواد به her roz insan darvet ki. Kurd beçi ne Kurd beçi. İşte çırdı beje. Serokaziri Irak diyar kır ku İran ve Irak naxwazan alawzî şerê li heremê berfere bibin filan bêvan. Mesud pizîşkiyan jî balkişan ser giringiya yeketiyê. Ama kîjan yeketî divê em welatên İslamî hemî bibin yek cêhibûnê ji nava xwe derbixin. اگر هم به هفته بخوابتن هم دکارن نهیلن که هرم آلوستر ببه. ایشقا اون رجلات نوین حمی ولات مسلمانن شیعی و سنی به هف کتنه. کسی جورا نگوتی ببین یک نبین یک جهف جدا بن. هم بخواب به هف کتنه. منفعت و جدانه. يعني ازبارتكم هم فكرن لسرفا مثلا. ناي هفالنا. بچن گوتنا باسا مسئله ناری نبکن بنیرن 23 روزن همه بگره همی چاپمنیا ترکیه روزنامه تلویزیون یوتیوبر همه کی راد به سبی حتی یواره جنایت نارینه همی بوده پسپورن جنایت نارین چواج چوی مزگفته درکتیه چوا زو هاتیه ماله چوا آب خب دیا خرا دیتیه و دبه کوب دیته دبه ندیته به صدمه جنایته نه تشتا کملت مرختی که چی بو سبب کو نارین وره کشتن یعنی سبب کشتن نارین هریزیده مرختی کن یعنی کی کشتیه نمیهمه اما چی ماهاته کشتن اره پرسه که راسته نه وقتی اون بالا خبدنه جروجا یکم و مثلا تشتا کو بالا مدکشینه چند پرسه کو بالا مدکشینه ام بهره هنکی سری خو بیشینه مثلا ام لگون مزم بونه کسک جمعه دما ونداد به 2-3 ساعت لهولتونه دی با مالبات علا عجله رانابن وندابون مروان اشکره ناکن یعنی زاروکی خواه وک وندا ایلا ناکن اما این نارینه مثلا هنک دویجه مثل 6 دیتیه هنک دویجه مثل 5 دیتیه ای باشه کیجان ساعتی ده وندابونا نارینه حتی اشکره کرن یعنی دیو باو درکتن گوتن تمام کچمه وندایه ام آلی کاری دخوازن یا والله اوروپایی جه حتی 24 ساعت در باس نوه پولیس ناکه دوره دولت ناکه دوره جی دوره که وکی کردستانه لگوند نارین دکاره بچه مالا جیرانه کی نارین دکاره بچه مالا آپی خواه و تونکی اقربای وان هنه لگوند دکارم بپرسن اما جنش که و درکتن گوتن نارین وندایه وقتی که گوتن وندایه از خود دوی قناعت دامه که نارین حتبو کشتن و خواستن جره اوک ببینن قالبک ببینن و چوا دوی قالبی دا بجیه بکن یعنی کشتن اوی چوا بخن سناریو جبرویه که گندی حمید زانن مالبات زانه یکو نارین دایه کشتن نه آپیویه çünkü qasi ku em dizanin ap insanekî bihêze tu sebebê ku biçe keşkekî heysalî narînê bikuje tune ye welew ku bifikirin mesela ketibe neva bêexlaqiyekî çûbe cem diya narînê ku qasî ku dibêjin diya narînê jê re gotiye beriya çara eman neyê malê û ew jî beriya çaran çûne ji xwe re
ketine nava faaliyeteke bê exlaqî qaşû wisa dibêjin narîn jî beriya çara hatiye malê û biya şehadê bû yerekî bi vî şeklî kuştiye. Vaya nakeve serê min. Çünkü ap insanekî bihêze bi şiklekî dikare tiştekî bibîne û narînê îqna bike yan jî tiştekî din bibêje. Ez dibêjim meselekî din heye. Mesela tê bîra we birayê narînê ew ê ku 18 salî ya jî neketiye 18 salî 17 salî ye û hinekî dibêjin ji hişê xwe nexweş e û li ser milê wî rêça ew ê hebû, devî wî hebû, diran hebû, gez hineka gez kiribûn û li ser pişta wî jî şopên nenûka hene. Niha ez gîştim wê qenaetê narîn bi hevalê xwe re wextê ji mizgeftê derdikeve tê saet 3:15 derbas dibe piştî nîvroyê. Wextê ku ber bê mala xwe ve diçe li derdora malê birayê wî û çend zarokên din hene li dora kûçik dikevin. Ez dibêjim qey mesele tecawûza li kûçik rast e. Wextê ku narîn diçe wê derê narîn müdaxele dike. Wê derê pevçûnekî derdikeve ne tenê birayê wî zarokên wê derê bi şiklekî yan jî di encama qezayekî de narîn difetisînin. Wextê ku difetisînin kurik birayê wî dikeve nava panîkê û di wê naberê de jî narîn milê wî gez dike û filan pevçûnekî piçûk çê dibe di navbera wan de. Di wê naberê de gundî pê dihesin narîn hatiye kuştin. Ji wê deqî şûn ve herkes bêdeng dibe. Herkes fikrê xwe dike yek ku vê agahiyê nedin dewletê. Li cem Kurda adetekî wisa heye. Agahiyê nava xwe di nava xwe de parve dikin, dewletê pê nahesînin. Yani problemê xwe ê navxweyî nabin cem dewletê giliyê hevûdû nakin. Tiştekî wisa heye. Ja rola ap çi ye? Di vê derê de ap weke muxtar, weke mezinekî zarokan dixwaze em ser meselê bigire. Dibêje ji ber ku qîmetê nadin jinan, qîmetê nadin zarokan, dibêjin em çi bikin? Em madem ki keça me hatiye kuştin ji holê rabiye, em bi şiklekî qenebe zarokê xwe nedin dest. Çünkü ji ber ku ne zarokek ye, ne tenê birayê narînê ye, gelek zarokên din ên gundiyan hene li wê derê. Ew di nava hevda bûne. Yani tiştên bêexlaqî kirine. Yani ê min qenaeta min di vê çarçovê de ye. Ji ber vê yekî îjar wextê ku narîn li erdê dikeve serî wî dişkê yan jî difetisînin, belkî jî xwînjênê difetisînin, di wê arê de eger bala welê be rojên yekem diya kurik bû bawer dikim got kurê min ala acele di nava panîkê de hatiye jêr çûye cem apê xwe û di nava panîkê de gotiye narîn wenda ye. Tu çawa zanî narîn wenda ye? Tu hevalê xwe li pişt malê bûn. Çi eleqa te bi narînê heye ku tu dibêjî wenda ye? Tu zanî ku narîn tiştek hatiye serê wî ne? Vana xeber didin ap tê bi şiklekî cenaze digre dixe ereba xwe li betaniyê dipêçe ew jî di nava panîkê de ye. Yani cinayetekî plankirî nine. Cinayetekî plankirî be kesekî nayê naxe ereba xwe li wê derê li çare nagere. Yan jî wendabûna wî îlan nakin. Heta meselê hal nekin wendabûnê îlan nakin. Yani nakokiyên ku di îfadê Nevzat Baxtiyar de hene pir zêde nakokiyê nabînim. Tenê kêmasî heye. Mesela hemî tiştê ku dibêje rast e ama kêmasî tê de heye. Çi ye? Dibe ap hatiye ji min re gotiye cenaze heye û divê tu vê cenazê wendakî. Mêrek taybetî ji bo cenaze hatiye. Mesela narîn kengî hat kuştin? Saet 3:15 de hatiye kuştin. Kifşe. 3:15 de ji mizgevtê derdikeve tê kuştin saet dibe 3:15 ap tê telefonê Nevzat dike dibêje were veya dixwaze li gund xaniyekî çêbike pêdiviya wî heye, pêdiviya wî bi muxtar heye, pêdiviya wî bi gundiyan heye, dixwaze xwe xweş nîşan bide
ama jiberku endamekî berê ê Hizbullah heye di veşartina cenazeyan de jî xuya ye hinek pispor e. Ev muxtar jî tekîliya wî hem bi dewletê re heye, bi dewleta Kur re heye, hem jî bi Hizbullah heye, bi MHP re jî heye. Fotoğrafı jî derketin bi MHP re. Îjar divan cinayêtan de pisporin. Bi qasî ku tê gotin li gund goristanek komî jî hene. Belkî jî di salê nodî de ew însanê ku di encama kuştinên faîlî wan nediyar de wenda bibûn, belkî jî ew cenaze li gund veşartîne. Ji ber vê yekê biryar dan, dewletê biryar da ku qedexe dayîne ser weşanê. Dewletê dît ku li vî gundî problem heye. Kîjan dewlet? Dewleta nû ku haya wan hê jî ji salê nodî tune ye. Hê jî rastiya vî gundê tam nizanin. Mesela qismekî askeran zanin, qismekî askeran nizanin. Ew askerê ku roja yekem hat got em wê nêzê cenaze bûne, em ê cenaze bibînin, mesela niha sukut e, niha bêdeng e. Belkî haya wî ji rastiya tekîliya vî gundê û dewletê tune ye. Hemî asker haya wan ji rastî tune ne. Hinekî wan tên wezîfa xwe dikin diçin, ama hinekî wan mirovên Mehmet Ağarin, mirovên Süleyman Soylu ne, mirovên dewleta Kurin, ew dizanin tekîliya vî gundê a bi dewleta Kur re çete re. Îjar em werin ser meselê. Ez wextê dibêjim ap ne ku jêre, ap tekîliya wî bi Hizbul Kontra re heye, tekîliya wî bi dewleta Kur re heye, çek û sîlehê ku ji bo serhildanên muhtemel ê Bakurê Kurdistanê li gund hatine definkirin, haya wî ji van sîleha heye, ew bi rêva dibe. Vana hemî yani ez bê şik û şüphe di vî aliyê de qenata milciye ye. Ama nebîye sebebê kuştina Narînê. Ji wextê ku Narîn tê kuştin, gazî muxtar dikin alelacele, muxtar tê dibêje temam. Madem mesele çêbî em vî cenazê ji holê rakin, em ê veşîrin. Em ê çawa veşîrin? Gazî Nevzat dike. Nevzat hevalê wî ye, dostî wî ye. Torbe dixe ereba xwe û tê li nava gund cenaze dewr digire, dixin torbe û dibe vedişêre. Ha, tenê çûye çend kes çûne ev meselekî din e, ev detay e. Ama duê naberê de gundî hemî pê dihesin. Malbata Narînê pê dihese. Diya Narînê dizane, bavê Narînê dizane, ama ji bo ku zerar neyê kurê wan, keça xwe dikin qurban. Hem zarokên cîran û hem jî kurê wî sûcdar e. Ji bo zerar neyê. Ji ber ku eger ap biya, dayîk, bav neçûn zindanê, neçûn serdana wî. Yani ji serî heta da wî wextê ku merov îfadeyên hemiyan dide berhev, merov pê derdixe ku haya dêw bav jî heye. Haya dêw bav çawa jê çêdibe? Ancak kurekî wî eger kujêr be haya wan jê çêdibe. Ancak li ber kevin. Wê demê ancak hewl nedin ku jêrê keça xwe bibînin. Îjî ew dêw bav û ew sextekariyê wan û îşte keça me bibînin, çi dibe bila ji bo xatirê Xwedê keça me bînin, tesîmê mekin, em tiştekî naxwazin. Wana hemî rol bûn. Ew însanê ku gotin me Narîn saet şeşa da dîtiye, ew hemî rol bûn. Her kesî zanîbû Narîn di sisî û nîva da hatiye kuştin. Îja piştre pir tiştên din manipülasyon çêdibin, tevlihevî çêdikin. Hinekî wan dibêjin 5-6 roj piştra Narîn hatiye dîtin, sax bîye û me biriye xestexanê, me xistiye bin tedaviyê, me biriye wanê, wana hemî derew. Yani nakeve serî însan. Yani mesela tiştê ku ez fehm nakim, çima alelacele wandabûna Narînê îlan kirin, ez vê fehm nakim. Mesela roja yekem meseleya tecavüza li kûçik çima derket holê û çima paşê edî ji bîr kirin. Mesela ew xalekî mühim bû. Diya wî derket, got ji ber ku Narîn birayê xwe dîtiye û tecavüzekî li kûçik heye, veya îddiaya diya Narînê bû. Mesela ap çima meselê vedişêre? Ji bo birazî xwe?
جبو خودی البرازی قدر که وکیدن سرین دولتی البته گلکی زیدن الوی گنده بنرن نهاد تشتکو بالا ودویل سر به سرین دولتینه دولت وی گندی چوا بکارتینه علی هری مهم آنها اوه اگر انسان کو بر نارینیت کevin اگر سرین دولت ترکیه الوی گندی در بخن هولیت کرن پیشی لجنایتین هزاران نارینیندن بگرن چبرکو د پلانا دولتی او یا وی گندی ده کو گن ناونده پلان هەیە بە حەزاران نارینێندن وەرن کوشتن ئەو بەرناکەبن مەسەلا تو جا ناکەوە سەرێ من ئاپ چما ئینسانێکی ئەو قسە بەهێزە پەریوی gelekên عەرەبی wê lüks jî hene otogaleriyê wan hene tu sebebê ku biçe birazya xwe bi zanebûn bi pîlan bikuje ez nabînim yani wextê ku neçûye narîn nekuştiye navê manî însanekî pak e ez ji were tekîliye wê dewletê re dibêjim ez aliyê wî ku jer ê din dibêjim ama mesela narînê de nakeve serê min ama mesela kî derket got kurik di nava panîkê de hatiye cem apê xwe gotiye narîn wenda ye ew ê derê bigerin mesela Hemîd wê derê de veşartiye melê gund ez bar nakim sûçekî wê hebe melê gund girêdayî dewletê ye di mesela îxbarê de û falan bêvan da bi dewletê re dixebite ama pêdiviya dewletê bi îxbara wî tune ye ji ber ku gundî qismekî gundiyan xoricîne qismekî gundiyan bi dewletê re dixebitin ji ber vê yekî pêdivî bi îmam tune ye ha belkî jî îmam çima li wê derê be ka dewleta kur li wê derê çi karî dike belkî ji bo wî hinekî agahiyan bide çünkü em zanin tiştekî paravan e mizgeftê bikartînin weke mekteb ji bo ku hinekî pere bigirin yani mizgefta gund weke dibistan nîşan didin di berdêla vê dibistanê de ji xwe re li pê menfaetên piçûk in fotoğrafê wan derket çar pênc zarokin zarokên jînar êr derdorê weke dibistanekî mezin nîşan didin weke cemaat nîşan didin halbuki gundekî piçûk e çend zarok çûne wê derê elîf bê hîm dibin ew li her gundî Kurdan heye îja di berdêla wî de ji ber ku pir menfaetê aborî digirin melayê gund ez pir di cinayeta narînê de weke berpirsiyar nabînim yani hene saziyên dewletê ên li Kurdistanê wextê ku xwendevan pir bin keçikemîna narînê pir bin elbet li wê derê hin meleyên dewletê ên bêexlaq hene ê ku destirêjî wan zarokan dikin hene çêbûne jî ama ev nayê wê manê ku mesela narînê de jî ev yek heye yani divê derê de îjab nake mirov însanê ji bo menfaetê xwe li wê derê ne û weke ku jêr pênase bike û sirf bi dewletê re dixebite îjab nake mirov reş jî bike divê mirov hinekî objektif be baştir e yani jî hinek bi mantiq be mesela ew apê ku ew xwest di nava tekîliyekî qirêj daye bi dewletê re û kuştinên ku dewlet pêkitîne cinayetên ku dewlet pêkitîne ew jî qismekî hevkar e mesela yani wextê ku divê cinayetê de cih negiribe em çima bixin stûyê wî mesela hinekî ew e wextê ku divê cinayetê de suç nekiribe nayê wê manê pak e dîsa qirêjiyê wê her dewam e îja mesela dixwazim werim ser meseleyekî din ha îja çapemeniya dewleta Tirkiye pir li ser disekine mesela ez dibêjim gund ji ber ku tekîliyê wî bi dewletê re heye dewlet hat bixwasî çend roja ma ser bûyerê xwest bigire li cem dewletê îş temam e dewlet her tiştî zane lê çapemenî pê meselê bernade çapemenî medya sosyal yani şiyariyekî çêbiye di nava civakê de civak dixwaze heta dawî biçe lê ev di sê roj ez jî hewl didim ji civakê re bibêjim evan no mesele ne tenê mesela narînê ye binêrin doh mehkema keçikekî me êzîdî hebû ew Daişa ku ji aliyê dewletê ve hatiye xwedîkirin
keça me a êzidî li ser medya sosyalê xwest bifroşe. Sîstema cariye pêktîne. Ev mesele bi qasî mesela narînê girîngtir e, girîng e, mezin e. Yani çawa çê dibe tu keçikekî difroşî malbatekî din weke cariye. Yani ji mesela narînê mezintir e. Xwedê rehme xwe lêke narîn hat kuştin belkî jî ji vê dunyayê filîtî, ji vê dunyaya rezîl, ji wî gundê rezîl belkî gihîşt huzûrê û çû. Ama keçika me a êzidî a piçûk tê firotin weke cariye. Ew ê heta dawiyê emrê xwe were bikaranîn, were xebitandin weke kol e. û di encama tesadüfekî de ew keçik hat dîtin. Ew Daişiyê ku xwest keçik bifroşe, dîsa di encama gilî da li ser zexta Kurdan hat girtin. Li Tirkiye normal ji xwe re dixebitî, belkî jî pere qezenç dikir. Ew Daişiyê ku îro di hepsê de ye, haya wî ji pir meseleyên din heye. Haya wî heye keçikê me êzidî êdin li kuderê ne, li kîja malî ne, ji alî kîve têne bikaranîn. Hemiyet kare derxe holê. Ama ji ber ku çapemenî, ew çapemeniya ku ji bo narînê hêsran dibarîne, ji ber ku zextê nade ser dewletê di vê mijarê de, dewlet jî zextê nade ser vî Daişiyê. Ev Daişî niha îtiraf nake. Keçik ji desta hat girtin, mehkema wî heye, lê mehkema wî tim tê taloq kirin. Îja wextê ku mirov giranî bide ser meseleyên esasî, meseleyên weke viya mesela eva weke cariye difrotin. Ji bo min pir tesîrekî pir mezin li min kiriye. Ev Daişî divê were lêpirsîn. Di mesela narînê de çavê we ji xwe li ser e, em hemî dişopînin, êdî mesele bîye mesela gelo narîn bû sebebê bû şahida çi hat kuştin. Yani ez dibêjim derdora bira ye. Ez wisa texmîn dikim û qenata min ev e. Di dawiyê de jî ap eger were girtin, ew were girtin, ji ber ku hewl daye cenaze veşêre ji ber vê hatiye girtin. Îjar wextê ku cenaze digirin, tînin ew dixe ereba xwe pêşî, li betaniyê dipêçe, tîne nava gund, gazî wî ew jî dike, Nevzat Bahtiyar. Ew jî bi ereba xwe tê. Mesela nakokiya wî çi ye? Dibêje me telefonê hev kir ji min re got were ez mesela avê hal dikim. Normal dibê navbera mala min û wî 8 metro ye. Ama li ereba xwe sar bîye çûye. Tu çima ereba xwe sar dibî diçî mademkî navbera mala we 8 metre ye? Demek tu zanî ji bo çi diçî. û ji pêş ereba xwe jî torbe derdixe, narînê tê de bi cih dikin û dibe veşêre. Yani wezîfa wî ew e veşêre ji ber ku tecrübe wî heye. Ew jî dibe were zanîn yani. Ama li deverekî wisa ve dişêre em hê jî nizanin ka cî wî hatiye guherandin yan ne hatiye guherandin, yan jî diçe nava çem ve dişêre, mesela ev alî jî heye divê were zanîn. Diçe nava çem ciyek taybet dibîne, di nava çem de ert dikolê, narînê tê de bi cih dike, kevir datîne serê û hewayekî xwezayî çê dike di nava çem de. Îjar ew mirovên ku tên lêgerîn çê dikin di wê derê de, qismekî wan zanin narîn li wê derê ye. Ew dengê xwe nakin. Îja kî dizane? Yek, ap dizane. Ew mêrikê ku bi xwe defin kiriye zane, du sê hevalê wî dizanin û her wiha saziya lêgerinê a bi navê afat ku ev demekî ez ji we re behs dikim ji çeteyên ÖSOPEK tên li Efrînê şer kiriye, ew jî zane, ew jî hatiye ketiye nava lêgerinê, mirovê wî hene, ew ji bo parastina ap hatine wê derê. Ne ji bo dîtina cenaze, ji bo ku cenaze neyê peydakirin hatine gund. Qenata min çêbiye di 23 rojan de ez gihîştim evê encamê.
İja dawiye de vakti ku zehta zede a çapemeniye çêbû çûn dît. Zehta çapemeniye neba nedidît. Ez xatir ji we bixwazim tiştekî din ez biçim ka dîsa rewşa dawî binêrim. Erê îro min nûçeyên amade nekir ji we çünkü sibê mîvanê min heye em ê analîzên berfireh çê bikin. Yani Daişî mesela Daeş ji nû ve derdikeve holê ji we re bêjim. Niha mesele ez dibînim li Rojavayê Kurdistanê xeteriya Daişê gelekî zêde ye. Deqekî. Hevan Strana şivanperver hat bîra min. Şivanperver me wî rojî ji gotû me ro xwedî li hunermendê xwe derkeve. Di tweetê xwe de ez tim dinivîsînim. Hunermend mirovên taybet in. 7 salan carê ancak were nava civakekî. Şivanperver yek ji wan e heqeten. 7 salan carê ya tê nava civakekî ya nayê. Şakîro yek ji wan e. İja wextê ku hîn sax me ro xwedî li wan derkeve me ro qîmeta wan zanibe baştir e. Van ez xatir ji we dixwazim bi hêviya rojên xweş û azad